Go hebû, go çar qîzeyekî hebû. Go çar qîzeyekî hebû, go min dî go la va deme hecê me ka çi ji we deme bajêr. Go rabû ser xwe, go yekê go kiraskî min î helesî melesî bîne, yekê go pisîk kem bîne, yekê go meqesek kem bîne, yekê go eynik kem bîne. Rabû go çû tep qirîn, go hat, go hate ber ber hewşekê, go waya zilameke nal bîne de razaye û haya kirasekî ser têlê ye û wa raxistiye. Go kî neke kiras nedîtin. Go hat go raşte wî kirasê li hevdî nora û anî go min dî go zilêm gotê go bira tê çi bike. Go heyran Xwedê pirsî eybî tê tune go ke çi ke me heye gotiye ji min re bikere û ez vî qay zanim ez nabînim. Ê go de bira bibe ez nabêne belê heyra bi wî sozî kêliya go nîskê çêkin ez wê şevê di mêvanê û min dê keçika û ji xwe re bînim. Ê go de heyra bera be. Go rabû ser xwe go hat go temama cilê xwe li xwe kirin go keçikê jî kirasê xwe li xwe kir çû derkete nav hevalê xwe go wê go kirasê te ser xêrê go kirasê te ser xêrê be go keçikê dengê xwe nekir go qederê mehekê me go keçikê go çû nav hevalê xwe go hevala gotê go ret nikare bileyze go çima ê go terşev çayê dixwe go em her şo nîskê çêdikin ma ka çi qewet te heye her bêje diya xwe beş wer çêke. Go keçik giriya hate malê go giriya hate malê go mcakê gotê go yadê go ha go yadê kay şev kevçêk nîskî me çêka. Ê go qîza min go me wilo ji me re gotine xutê go min nîskê çêkin ê bên te ji xwe re bibin. Go de ka yadê em li vir in û ji la em ê li wir e me ew ji ku zane me nîsk çêkiriya. Ê go de ka vê çêkin go rabû çêkir go danîne ser sifriyê go nanê xwe anîn go xwarina xwe danîn go rûnên bixwin. Go zilam mêvaniya neke go selam aleykum go heyra go çi go vêga min ne go xutê min îskê çêkin zê keçika we ji xwe re bim go belê go rabû keçika wana ke ji xwe re bir û çû xiste binê mixarakê ke çiqa tiştê li dinyayê hene anîn dayîne ber jinikê go tê va tişta bixwe xutê got bixwe pîreka min û xutê got nexwe ne pîreka min ê go jinikê jî go zê çawa va qa tişta bixwim go rabû go wê jî çû xistine bin cereya avê û cer danî ser wanakê Go har go te xwar go a go te xwar go a go ma ez bak me wan go bak e wan go ma go mişk û mar di ku de ne go rewa di bin cerreya avê de ne go mişk û mar derxistin dayîne wê rê go serê jinikê jê kir jinik danî wê dirê ê go ez bişîm çi bikim go bişîne ji xwe go bişî ji xwe wê re go bere eynka xwe bîne û nesekine were go go ger xwediya eynkê re şan go dizane go çi go eynka xwe bîne û dev wê xwe de tev terikîne û eyneyê tinê xwe lê binêre. Eynikê jê re bîne, ji xwe re bîne û were sê çar roja li vêrê bêhna xwe berdin û ez ê wê dîsa bişînime malê. Got rabû ser xwe got eynika xwe anî û hat got wa serê xwe hayê jê kiriye wa li wira got keçik giriya got Xwedê min jî wilo bikin. Got rabû keçik danî wê dirê got ew danîne ber wê got wê çûn xiste nav xweliyaya tifikê. Got rabû xwelî bi ser wan re dakir got hat got dîsa gotê got te xwar got a got te xwar got a got zibak wan got bak wan got ku de ne got rewa nav xweliyê de ne. Got serê wê jê kir danî ber ê wê. Got rabû got ji xwe diya me qesê rişan got min heke fîstankî xwe hêwa nake kiriye û me qes tinê got pê bifaslînin û li xwe binêrin û kiber nesekine me qesa xwe bîne û were têlî bere sê roja li vir min zêyan bişînim. Got anîn bê çawa derê serê wanê dîke jê kir got eynî serê wayê wê jî danîne ber wê jî got wê jî nexwar got xwe nav kayê got danî got serê wê jî jê kir. Ê got tu çi bikim got ji xwe diya sîkê re bişîne got rabû got xwe diya sîkê ji pisîka xwe ser tûrikî wa vîse na milê xwe û hat. Got hat got çav wa xwe hakê got çi bê got wa serê hestiya jê kiriya. Got keçik giriya got rabû danî nanî dayîne ber wê ji got mavî vedane ber pisîka xwe pisîkayê xwarin. Got hat got te xwar got a got te xwar got a got bak got bak got bak banek bakir got dej wa nakene got xwedê na xwe te xwariye pîreka min e got tamam. Ku du zarok jê re çêbûn, ku şivaneke şivanî wî gundiye jî, ku tê ser devê wê bîrê û hema li bilûrê dixe û digirî. Ku ew jinî jî di binê wê mixarê de dibê lo şivano, bilûrvano, wela heyî dengê te weke şivanê gundê bavê me dike dengê xwe li wê bilûrê berde. Ku dê xwedê weke dengkî ji vê ew kê vê ji binê vê çalê tê. Dê ka binê re tu çi kes a? Dê heya xwedê ez filan kesê me, ez keça filan keso me û ji wan re bêje û bere bê min derxin. Ê dibê ka me te bi çi bê çimê derxin? Dibê hara porê diya min jê kin, wê birayê min jê kin, we dê sê heft gunda bînin û newin wê min derxin. Go rabû ser xwe guanî tevanî ser hevdî vekirin, go keçikê re berdan, go keçikê ji got te her du kurkê xwe go. Go law, go xtê go hatin, go îfe destê xwe bavîne kevire mê bixwin em ê herin. Go çawa, go kevire û kin, go keyereke tûj li wir bû, go serê her du kurkê xwe jê kir danî ber hevdî derkete ser wê dinyayê. Wextê derkete ser wê dinyayê ma di bin erdê li ku û ser wê erdê li ku. Got ha, got mala bavê ji dawetek kirên got ji kêfa wê re got Xwedê îsal çend sal her çar keçê me winda bûne û va me ev nake dîtiye em ê dawetê bikin. Got ew jî zilam jî tê malê got wa jinik ne li male û wa her du serê her bavka jê kiriye ew jî dertê tê mala bavê. Got bi tê ber guhê gund got bê çi dawet e ev gundî har bûne dîhn bûne çi mesele ye. Got bê Xwedê got dîhn bûye û har bûye tu we got bi daweta qîza filan kes wê got ji kêfayê re ye. Got rabû hatin got dawet kirin got jinî ji ber ve derbas dibe got fikara jê nake got nizane got zilamê wê ye. Got êvarî hatine hundir û got got gote bavê xwe nake got ew jî hat wir de rûnişt. Got mêvana nehewîn got keçikê got ya bi wellah mêvana nehewîn got qîza mêvan mêva berê şev sexte be. Me te dîtiya û bere îşev ez ciwan me mela me bi qesd e. Got rabû ser xwe got êvarê razan got şeveqê wilo got êvarê razan got nîvê şevê got ha dêl ke jinikê kir got heydê me ne malê. Got jinik giriya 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 kê neke kes pê ve şiyar nebû. Tu kesek pê ve şiyar nebû got zane got çi got heya di derê me ser xanê de sê cara vakim heke kes min ve derket ji xwe wê derê got de neket ez semê herim ê got de bera ve. Got derkete ser xanî giriya kire hewar got pîrekê got pîrek bû got raneza got xewayê nedihat got got kire dikir got xewayê nedihat got min dî got hera hera wa ta savê bin dergûşa diya te de ya piyê xwe lê xeyr dê bavê te bi te şiyar bin te rih îmanê me îşev sand got her got piyê xwe li tasa avê xist got dê bavê te pê ve şiyar got ya bo ya dewla bav hatiye min dîsa got rabû got diya wê bavê agir kirin got beroşek av danîne serê got zilam xistine navê di nav de şewitandin got bû kevirekî reş got bû kevirekî reş got avêtine dinya hewşê got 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 temam got wa ji çû bi hew ditirsin got êvarî careke dî kê ew kevirê reş got hate jinikê got hate jinikê got got yanî zê bibe got dîsa got çû got heya zê dîsa bakim heke kes bibe derket derket dereke te nêherim Got rabû bak û bak û bak got masîkî di binê ava çem de bakirê got here wa ta sal bidin dergûşa jimra te dibe piyê xwe lê xêdê bavê te te şiyar bibe. Got her piyê xwe li tasa avê xwe got te pê ve şiyar bûn got wele dikim nakim hesta xwe jî nake. Got rabû got ha heke de sal anîn got diya wê û bavê roj nebe wê wî kevirî got stêr ew kevir hêrdin got ew kevir hêrdin got piçikî wî ji ber bayê xistin. Got birine ser xanî got piçikî ber bayê xistin. Wele got xelatê serê we sax.